Yekîtiya Ewropayê di rêya serbazî re rûbriyê şepelên penaberiyê yên ku ji deryaya navarast ber bi Ewropayê ve tên bi mebesta asteng û tundkirina karên qaçaxçiyan ji bo rawestandina bazirganiyê bi mirovan. Wezîrên derveyên Yekîtiya Ewropî di civînekî de li Brukselê, paytexta Belçîka biryar dan ku wê geşteyên şer û firokên çavdêriyê yên artêşên Ewropayê li deryayan belav bikin. Bi mebesta rêgirtin li pêşiya bazirganiya bi mirovan ji alî qaçaxçiyan ve. û li gor wê biryarê wê ev operasyon di destpêka meha bê de were cîbecîkirin. Lê divê razîbûna netewên yekgirtî di vê biryarê de were wergirtin. Berpirsa siyaseta derve di Yekîtiya Ewropî de Federica Mogherini ragihand. Em dê li netewên yekgirtî kar li ser vê biryarê bikin. Di gele hevkariya endamên Yekîtiya Ewropî de Encûmena Ewlehiya Navdewletî de ji bo wergirtina rezamendiya Amerîkayê. Beriya niha jî Komîsyona Yekîtiya Ewropî pêşîniyarek danî bû ber welatên Yekîtiya Ewropî ku her welatek li gor yasayên Yekîtiya Ewropî yên taybet bi penaberiyê hejmarek penaber wergirin. Ev pêşîniyar piştî civîneke rayedarên welatên Ewropayê tê ku piştî bin avbûna gemiyeke penaberanê di deryaya Spî de kom bibûn û hewlên dîtina çareseriyekî danî bûn. Tê çaverêkirin ku Komîsyona Yekîtiya Ewropî siyaseta xwe ya derbarê koçberan de ji bo îsal eşkere bike. û wê pêşîniyarê jî bîne ber welatên Ewropayê. Lê di lotkeya Yekîtiya Ewropî de careke din ew pêşîniyar wê têkeve ber gotobêjan û piştî razîbûnê wê bibe biryar. Ji alî xweverê xistina lîborînê navdewletî jî ragihand bû ku pêwîstiya Ewropa hemû hewlan bide ji bo rê li ber dobarabûna karîsetan ku li deryaya Spî têne serê penaberan bigire. Her wiha Komîsyona Yekîtiya Ewropî jî welatên endam re pêşînyar kiribû. Di 2 salên pêş de pêşwazî li 20,000 penaber bike ku bi rêyên fermî derbasî Ewropayê bibin.